Welatê Tirkiyeyê dem ji bo penaberên Sûriyeyê nerawayên li Stenbolê dimînin dirêj kirin. Duh roja sêşemê Wezareta Navxweya Tirkiyê moleta ku ji berî niha da bo penaberên Sûriyeyên nerawa li Stenbolê dimînin, da ku ji Stenbolê derkevin yan jî navê xwe tomar bikin, ji bo wan dirêj kir. Silêman Soylu Wezîrê Navxweya Tirkiye got ku ew penaberên Sûriyeyên li Stenbolê dimînin û ta weke niha nehatine tomarkirin, karin heta rêkefta bîstê cotmeha sala 2019 xwe tomar bikin û ew ê navê xwe tomar nekin, wê ji Tirkiyê werin derxistin. Her wiha Soylu got jî ku amadekarî ji bo tomarkirina penaberên Sûriyê li parêzgehên din yên Tirkiye hate kirin. Bi tenê parêzgeha Antalya penaberê Sûriyê lê nayêne tomarkirin. Ji ber ku parêzgeh êdî nikare pêşwaziya hejmara zêde ya penaberan bike. Hejmara penaberên Sûriyên li welatê Tirkiyê dimînin bêhtirî 3.600.000 penaber ye. Ku hejmara herî mezin ya penaberên Sûriyê li welatê Tirkiyê cihê xwe girtine. Wezîrê Navxweya Tirkiyê behsa hejmara penaberên vegeriyana Sûriyê ku ta niha 347.000 penaberên Sûriyê ji Tirkiyê vegeriyane Sûriyê.